Hêvî hemûya jî ji bo yek yekbûna Kurda ewek heye. Yanî hêvî heye û bangazîkî heye û hemû layan jî viya dibêjin. Taybet fikrê hinek derketin rast bi fikrê ciwan bûn. Niha li nav netewî giştî îdî netewî ortê radibin, netewbûn ortê radibin ser esasek netewbûn dewlet Hêzbûn ji ortê radibe lê miqabin hê Kurd vê nehatiye vê astê yekbûnekî nav xwe de çêbike. Eva çawa dikare bibe? Yekemîn hemû hizb, her yek hemû îdeolojî gere nek ji bo berjewendiyê xwe xwe derxine pêş, ji bo berjewendiyê gel û rastî gel gudar bikin, xwesteka gel pêk bikin ji bo eva dema pêş Êrîşêk ser destkeftiyê Kurda bibin ji hemû milat bikaribin piştgiriya hevdu bikin û bibin hêz.